Saet şeşê hatin. 6:30 em ji gund derketin. Em 6:30 derketin em piya hatin. Gelek dûr e, gelek zehmet e ama fayda wê jî gelek heye, gelek xweş e. Em dikene nav pêxwanê, em dikene nav jajiyê mastê, em dikene rûnû dixwen. Yani dermanê gelek tişta yê şekerê ye, riha wê heye dermanê şekerê. Wê dijî dermanê gelek tişta ye, gelek xweş e, gelek faydelî ye. Kirina wê jî zehmet e, birina wê jî zehmet e û hatina wê jî zehmet e. Ama xweş e dîsa. Ev e gelê qoyun em hatine lêwînê bijinê lêwînê sê eda siyaba hey. Gelê qoyun kanê mihanê rexe ji li vir rexe bijî bişême. Xwedê gele îza ye. Gele zehmet em sihê saet pêncê sihê şeşê sihê rabin tên. Bes xwarina wê gele derman e. Têne nav pêxanê ku rûnda zerken hêka têne ser xwan, têne nav jajê mesti. Wê deme zerken dana nav sifra xwan, milet gele hejê dike. Bi malbatê jî ben ben bixwe wê hesê jî tê dibe bifiroşî jî. Rojê bêje nûska yanî jinkek roja nûska 40 kîlo falan kesîn lê didete. Vê danaya xweş e bes gerçekten gele zehmet e. Zerkirina wê û birjartina wê gele zehmet e. Bes vekîlayê xweş e. Eva geliyê qoyînê. Eva siya boy. Evê gavê em ê hatine evê dekê siya boy vedikin. Evê siya boy diben bo her dermanekê şifa ye. Bo nav pêxwanê, bo nav her tiştekê eve gele faydelî ye. Ez her salekê têmê. Yanî faydê we heye, faydê we nebaya em netanê. Ez bo malbatê dibem, bo firotinê dibem, bo nav pêxanê dibem, bo her tiştekê dikelînin dixwin, di rûnê de dikelînin.